Kurd dibêjin, heke gurg di xema baranê ba da kepenekî bi xwe çêket. Di şerê Rûsya û Ukranya de ew ê li 24 ê Şiwata ev sala dest pê kirî ev gotine zêdetir li ser serokê Rûsî Vladimir Putin dihête bicihkirin. Ji ber ku di mawê pênc heyvên derbasbûyî de eger welatên Ewropa fişar jî êxist bîte ser Rûsya û nehêlabîtin leşkerê sor pêşrewiyên mezin biketin li ser hesaba leşkerê Ukranî, belê ev e zivistan hat û Putin yê dibêjî te Ewropa bi xwe qemsalên stîr û sopên dara peyda bikin ji ber ku zivistaneka sar ya li pêşiya hewe. Putin biryar da hêla serekiya veguhastina xaza Nord Stream yek bi timamî bo demekê nediyar bihête dayêxistin û fermana siwarê hirçê kete di barê cêbecêkirinê de. Kompaniya Gazprom bi fermî hinardekirina xazê bo Elmanya ragirt û demildest ew pêngave bo egerê bilindbûna bihayê sotemeniyê li Ewropa bi giştî û Elmanya bi taybetî. Dihête gotin bihayê êk lîtra benzînê li Elmanya gihiştiye sê euroyan, bi parê Iraqî bîtin lîtir bi zêdetir ji 6000 dînaran. Ev e êkem car e piştî sala 1973 yê bihayê benzînê li Ewropa bigehîte wî astî. Zêdebarî vê çendê û ya kimbaxtir jî, astê berhemînana karebê li Elmanya û Ewropa bi giştî kêm bûye. Çendîn kargehên mezin û projên stratejî ji kar keftîne. Bi biryarên hikûmeta Berlîn bi şev kareb ji sercem saziyên hikûmî û park û cihên giştî tête birîn. Li Swîd jî bihayê xazê û benzînê giran bû. Serokwezîra Swîd Magdalena Andersson aşkera kir welatê wê neçare hindek wêstgehên atomiyên mawê çendîn salaya hatîne dayêxistin dubare bêxîte karî. Da ku wiza karebê valatiya xazê li paş xwe hêlay pir biket. Çavdêr û aborînas dibêjin, xelkê Ewropa çaverêy zivistaneka sar û dirêj e. Dê hejmareka zor ji xelkê wî kêşwerî mînte bê kareb û amîrên xwe germkirinê. Bi dûr nahête zanîn hejmareka êkcar zor ya tirumbêl û kargehan ji kar bikevin û rawistin. Bi milyonan xelkê wî kêşwerî bêkar bimînît. Ev e ji bilî wê bîvelerza dê aborê Ewropa hijînîtin. Kewate, bo vê zivistanê Ewropa ya li jêr dilovaniya hirçê cemserî. Eger Putin ji biryara xwe paşgez bû, ev e xelkê Ewropa ji seqema dijwar qurtal bû. Ji xwe eger siwarê hirçê mal ser rikmaniya xwe, pêdivî ye xelkê Ewropa penayê bete ber sakoyên stîr û sopên dara.